Hay dım dım hay dım dım Düşer çekil Gelo dim dim. Şahê ecema em siyar biye xanê Kurdan û vekîye xedare. Ve hende kes bûne bahisê hindê ke şer dest pê kirin beyna xanê Lebzêrîn û ve dijminanê te hatin. Xana serê belayê werine şerê xanane. Mahmûd Ukilî Tonî. Topa topa enzelê hawe te birdê kelê merakê hindî din ka xerdelê. Xweda nabûd ket şeytan û ew ê. Her derxistiye nava agir û mij û dûmanê li jêr tê te qîrîqîra zarokan. Agir girtabû qesr û qonaxê bilind, bilal meydana mîro elo ez pê te beyê. Destana Kela Dimdimê pelek ronî ya di nav pelên dîroka gelî Kurdistanê de ye, destana mêrxaziyê ye, destana berxwedan û serbilindiyê ye, destana kesên serê xwe dijmin re danaxin, destana kesên eniya wan li eniya rojê ye. Ew destan dide xuyanê ku Kela Dimdimê ne bes kelek e ku şer kir çû. Ne bes serkêşiya mêrekê bû çû. Ne bes mêrxaziya çend sed siwarî bû çû. Kela Dimdimê serbilindiya Kurdan berçav dike, fedekariya milet berçav dike. Rêya berxwedanê, serfiraziyê ne rêya bindestî û koletiya dijmin. Wekî tê zanîn edebiyata kurdî li ser çar hêmanan hatiye awakirin, ziman, edebiyata klasîk, edebiyata nûjen û edebiyata devkî. Ji wan hêmanan ya dewlemendtir ji edebiyata devkî ye. Dema ku dinya wava bû dema dinya wava bîye û xaneyê ser cotê û rabîye û Destana Kela Dimdima Emîrxanê Lebzêrînê Biradostî jî destana neteweyî ye ya edebiyata kurdî ye. Xane rabû dibêjit hezar cotê Tel ji malê xwe firotê xwe gel şahê Ecem gotê. Ecarê hat ço geliyê Qasimliyê nehet bêjnê liwê bû Mîraxur. Talanê rewya şahê bir ew dû ra ço gelay mirov kuştin hez pê dibajî êxtirme kirin înan ez bo birov xwe bêjim yekê xwe na kurtana we şîrey dano wê ew destê xwe yê çepê hoyê te be destê wê birî. Şahê Îranê pê hesiya ku zû bikin zû bilezînin, zêrê zîwan bikelînin, destê xanan nahilînin, wila destê zêr bo çîkê kiça xwe ji dayê têgihişte. Herê xana min xewna kawiyê dîtiye, min dît xewnay ecêbiye, min dît mêşey reş û spîye li bin difinê min e derkevtiye li pêra pîrê behra şîrê. Mehmûdê Alekanî hebû, wextê ku mala û hat çoy bo geliyê. Qasimliyê li wê ew jî gotiye xan ez hez dikim gel te bêm şivan bû. Gotiye bila gel min were bir eynî şivan bû. Li geliyê Qasimliyê şivanê tasa şîrê dût danan sed kanî ew kaniya ku înan bo kela dimdime. Ez bo birê xwe bêjim xanê bera xwe dû mozayî difina xane şivanê derket. Kuna bilûrê de çû, bereke zer hebû, dora berê zer geriya cayê dî hat, çû di bilûrê de çû difina şon şonê şor bû. Şivan gotê xan min xewnê ecêb dît. Got ez pira hewtkun ra ser behra spî berek zer hebû çû me dora berê zer geriya xizîneyê ecêbê tê de. Gotê baş e a tu bi xwe bêje te. Behra Spî kilê bûye gote na walla. Pira hew kun te girê ba hewt kun bi lûlê dane. Gote pira hew kun ke gote na walla. Ew rabû pazî nabû bêrê xan ço dora berê zer geriya derê xizînê dît. Dûraney berî û davîye li binê berê en qewxa bîye û neqebey lê vekirîye û hemî jî qesr û qesîrên tejî û zêrê de en Osmanîye û sedkelîlê di sindoqîye li vê kaxezê nivîsîye û ew zivirîye en hate bi rê ve kaxezey bo xwe dîtîye bi destê rastî hilgirtîye di poxla çepê Wextê derê xizînê dît, hêjta xizîne ne derê xiste, rabû çû mala şah. Gote şah ez hatime serê şahî, babê şahî, gere tu bidey min cihê çermê gayî, bi xwe bikeme kuşke xanimanî her awahî. Gote ma bo çi cihê çermê gayî, dê bide me de cihê çermê gamêş e, bi xwe bike xanimanî binêş e, bê şer û bê gêr û bê serêş e. Îca dimdim hate ber kulanê 500 pale berdanê. Destana Dimdim gel destana Memê Alan re dibe destanên Kurdan yên yekem. Esselamu Aleyküm. Destpêkê Em dibin mêwanê mezin û rihspiyê wan. Xêrhatin û teqedimên û gotin li hemiya bi xêr bin ya Rebî ser çawa. Em guh bidene Mela Se'dila, Mîr Evdila Mehmûdî û Serbaz Mîrzayî. Ez Mela Se'dullah Osmanî me, ruhaniyekî miletî ehlî sunetî kurda me, qewmekî biradostî me ke navê min Se'dullah ye, Bavê min Seraceddîn e. Seraceddîn kurê Osmanî ye. Osman kurê Qutas Axa ye. Qutas Axa kurê Se'do ye. Se'do kurê Osman Axa ye. Ke Osman Axa û Sohrab Beg û Yûnus Axa ewane birayê têkin ve mîrê Osman Axa Kunemêşê bîye mentiqa Biradost a ve xizmetguzarê miletê camîî Biradost û qewmê Biradostî bîye. Ez Evdila Biradostî me, kurê Hecî Ehmed me, birazo Mehmûd me. Neviyê Hecî Emînê ne, Hecî Emîn kurê Xan Mehmûdî ye, Xan Mehmûd kurê Mehmûd Axa ye, Mehmûd Axa kurê Osman Axa ye ku 21 kurê to hebûne. Yek Mehmûd Axa bûye, ew ê dijî pê re notan hene kitêbê de. Osman Axa kurê Ehmed Axa bûye, Ehmed Axa kurê Şasar Axa bûye, Şasar Axa kurê Şêx Cangîrê Abiran bûye, Şêx Cangîrê Abiran kurê Xan Ehmed ye, Xan Ehmed kurê Şah Mihemed ye, Şah Mihemed Beg kurê Şêx Ebdal Beg ye, Ebdal Beg kurê Temir Axa ye, Temir Axa kurê Xanê Rebzêrî ye. Em behsa ew kesê Urmiyê heya Diyarbekirê hikûm kiri, ordiyên Sefawiyan belav kiri, Emîrxanê Labzêrîn dikin. Bêguman Emîrxan Labzêrîn dewrê xwe de yê herî qudret bû. Ve îftixarê dikin ke mezinê qewmê birazûstî pêş hemiya da Xanê Lebzêrîn e. Xanê Lebzêrîn li vî tenewî çirkê ke reîsê bûne qedîm yê Şarezorî bûne. Bawpîrê gewreyê wan Şarezora Iraqê hatiye. Hatiye mentiqa Urmiyê û Selmasa wane ew vî heta gehîte gehîte Emîrxan xa Emîr bî îna Emîrxanê Lebzêrîn. Kerkonemêşê bûye. Paşê hingî îna çûye Seqel a Dimdimiçê kiriye li wê derê ewek riyasete teşkîl daye ve dewletekî teqrîben Kurdî teşkîl daye li mentiqa Qela Dimdim de. Mêrçakî û edeleta Emîrxanê demek nêzik de ew eşîrê Kurdan yên bin parastina Osmanliyê û mîrê Kurdan ve hurmetek mezin dibîne. Ji ber vê çendê gelek axa û arîstokratên Kurd dikevin xizmeta Emîrxan. Ew e jî Emîrxanê gelek serbilind dike. Îdî Emîrxan gel dehan axa û eşîrên Kurdan ve Urmiyê heya Diyarbekirê tilgirte bin destê xwe. Armanca Emîrxanê. Ragihandina serxwebûna û avakirina Kurdistanê bû. Rêya ticaretê Rojhelatê de derbas dibû, ber wê çendi hemû wextan aliyekê Împaratoriya Osmaniyan aliyekê jî Sefawiyan êriş lê dikir. Xane rabû kelê çêkir. Wextê temenê kelê dana ew ê ku ew înane kelê da yalniz Mehmûdê dizanî Mehmûd nekuşt. Willa hatin kelê dîtin beno xwe dû belê co kelê wê çêkire. Û Emîrxanê 16 kîlometran dûr Urmiyê navbenda Berandûz û Deştebêrê de ser çiyayê Kûketometerê de dest avakirina Kela Dimdim kir. Emîrxan dema dest tawête çêkirina kelê, waliyê Tewrêzê û Qizilbaş aciz dibin, diçine Lalişahê dibêjinê de armanc û hedefa Emîrxanê avakirina Kurdistanê ye. Şahê rêkire dûr a. Carekê çû, du car çû, sê car çû, cara çarê dubare yî çû got ne şah e, gotê şah bêjît ema ez şahê meztir im, ez ê bo çi ji me ser o şah. Şah xeber bo Emîrxanê rêdiket dibêjtê. Ku te bêaqilî kiriye, min bihîstiye te navê şah ser xwe daniye. Lolo xano tu kurmanc î, qebûl bike tu wê tacî, qebûl nakî te dikujim. Cihaba mîri bo şahê safî ye. Tacê te ser serê te be, mezhebê te bila bo te be. Kuştina mêra wê he hebe, Kurdistan bênaw nabe. Welhasil her çiqas cihaban bo Emîrxanê rêdiket jî guh nade tê, kela xwe xelas diket, merowê xwe hemiyan dibet têxite kelê, dest çêkirina çek û barûtê diket. Îca ev şahê ne, şahê dî ew ê mecûsî, agirperest. Ew leşkerê kir hate ser kela Dimdimê. Gora ku zamanê bû teqrîben 402 sê sala berê hebûye. Serhildana Dimdim dewrê hikûmdarê Sefawiyan Şah Ebbasê Yekemîn ra salên 1587 1629 de çêbûye. Ve hende kes bûne baîsê hindê ke şer dest pê kirin beyna xanê Lebzêrîn û ve dijminanê tu hatin. Şer kirin ve ku tu bihîstiye xanê xanê Mukrî jî ge xanê Lebzêrîn de bûye. Emîrxan Biradostî dewrê Şah Ebbasê de general û şervanek herî mezin bû. Pişt kela Dimdim ava kiriye Urmiyê heya Diyarbekirê hukm kiriye. Xanê Lebzêrîn wextê şer kir ge Şah Ebbas hindek zî nike meselan bin çiyan da lexme lêdan hingî ew lê dida. Hinde ewladê xwe tayfa xwe miletê xwe qewmê xwe rêkire Iraqê. Got ege ez têk çûm ew ê kaxezayê nivîsî ez ê hûnê dene waliyê Hakimê Mûsilê yê Osmaniyan Stenbol bû ya duyê Mûsil bû. Nê dene wê ev di cihekî bi dete ve setê nîtin. Kela Emîrxan ji pênc kelehan pêk dihat. Ya yekem kela rastî ya nîvekê, ya duduyem keleha jêrê yek jî wan sulûq bû, ya din jî buzluq bû. Ya dawiyê jî dîwarê wê yê mezin û li derveyê derê rojhelatê bû. Xan Ednan Beg, bavê Şêx Ehmedê Xanî, taze zawa bû, derkete derê malê berê xwe di wê mabû. Leşkereke ecêb li dora kelê danayî. Gotê herê babo ew çi leşkere binê kelê danî? Got kurê min leşker nîne karwan e. Bavê te pirengê çiyan e, reîsê kurdan e. Me bocey ser wan e. Heke dan ew e dan, heke nedan me şer e, sibê me şer e, me lêdan e. Got babo ma tu mêrê xelkî jin e, 500 xîve lê xema min e. Ew pênc kel gelek bilind û qahîm hatibûne çêkirin. Êdî baweriya çi kesê nebû ku vê kelê bistînît, biçine tê de. Emîrxan êdî bibû hikûmdarek mezin. Sedan eşîrê Kurd gel bibûne yek. Tirs û xofa we nav dijmin belav bibû. Serkete kîse kela dimdime. Gotê şer dakete ser kewrê zer e. Xan Ednan Beg taze zawa ye pişt perdeyê nayête dere. Hay rabû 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 Xan Ednan Begê bavê rabû rextê kaderê girê dabû xulkoma şeri dabû. Hewt şev hewt roja şer kir tenev danayî pê Ednan Beg tê aliyayîn erdê girt kafira lê kire tebayî. Yanî sê sala hemû ekelê de. Sê sala balê, sê sala xela dimdim de bûne şer kirine. Paşî ke sê sal xilas bûye, aw xilas bûye, xeyane hatiye kirin, çi aw nemaye, bane bê aw, bi wê hindê şer dest pê kir êdî heman şey. Heta Xan Ebd Ebdal Beg, Xan Evdal kurê Xan e hatiye şehîdkirin. Paşê ew çûye jinka we bi navê Evîn. Cilkêşê Xanê Levzî Ebdullah Betîkirê be xwe da, ew jî çûye şerê, gejin dijmina şete ew jî hatiye şehîdkirin. Di şêra çêkir dimdima. Xanê jî derxwesta komekê kir li Mûsilê li Osmanî, Împeratorî Osmanî. Got eger tu sih roj dewamê bikey em giheşne te. Sih roj dewamê bikin Xweda nabûd ket şeytan ew ê du şeytan ewan kaxezî na çêkir ku kire sê sal. Pêş ku bigehîte xane kaxez. Belê Mehmûd Okî lêtanî bû. Belê ew kire sê sal bû. Ji wextê sibêzû çû lali xane nimande ew xwend kaxez xwend Gotula sê salan Mûsilê gotiye dewamî sê salan gotula her meşên dewamî sê sal em şer dikin sê sal dikî demê dewamî. Ew ne ge şa Abbas bûne yek Celalî. Belê xan têk birin. Şahê ecem dano rexmin di şêro çêkirdim dim. Xanê gotê, gotê Mehmûd kê hewarî, min ti kire serakê hezarî, midata qola nizarî, kire bînbaşî, şivan bû kire bînbaşî. Topa topa enzelê hawete bircê kelê nerakir hindî dindka xerdelê. Topa topa Kerkûkê hawete birca bûkê nerakir hindî neynûkê. Çend top bombe filan bînan neşiyane bikin. Yalnız mewqtê ku ew bavê Ehmedê Xanî hate şehîdkirin Ednan Beg Mehmûdê gotê Xan ez hed dikim tu bûka xwe bidey min. Gotê ma çi qeydî ye ez bêjim me bûka xwe. Bûkê ço gotê bûkê Mehmûd bêjî bila min şû ket. Gotê te ciha bavê min e ez çi şiyan nakim. Ne, ew Mehmûd Lêtaniyek bûye, ew ji biradostî bûye. Mehmûd Lêtanî aşiqê Evînê bûye. Evîn xêzana Abdullah Beg Nikurê Xan e. Hêşa kiçik be mala xwe da Mehmûd çûye bo wê kiçikê bînîtin. Kiçikê gotê nexer şûb te nakim ew ê nakin. Paşê Abdullah Beg Xan Abdal ew çûye ew kiçik xastiye. Wextekê ew Mehmûd hatiye Evînê gotiye mêrê xwe gotibû ew e xeyanetê dê ketin mirovekê diroker e gotin ne ew e êtîmek e mala bavê me xwedan kiriye. Diyoyekê xeyanet kirin guzarî jî dane Îranê. Mehmûdkê Alekanê çi kaxezal tîrê serê tîrê pêçayê wete ordiya şayê. Şaha di weşat va xelîfe pê hesiyayê. Nivîsî bû serekanî li filan derê têt. Îca şah wiha got, gote herê Mehmûd ku Mehmûdkê Alekanê kulikê bê serê zimanê. Kuro sewa kurê neh fesanê. Te hezê dikî me serekaniya xanan nezanî. Me serekaniya xanan zanî. Ti bo çi bûyî sebebê mala xanê, te mala xana xira kir ya kurdan sedanî. Îcarê rabûn mirorê kirî xelîfe. Çûn serekanî dîtin, ew selê dê ser re kirin, ker û hêstir û gaw û filan bêhna ser ser jê kirin. Jinê Xanan sibê rabûn ku bitam re niwêjê bere xwe nê ho ho. Torê zirîncxanan tije tê de xîn e. Neşiya niwêjê bike. Gerê Xuda Teala bêjît ne nîsan e ne gulan e xîre xîre û ewran e taway baranê dazirî xanan e wexanên şêrê kar xanan e. Xuda Teala navbenda nîsanê û xizîranê û gulanê baranê we to da ew xîn heme şişt şeş mehan jî vê xînê Wê awa baranê îdar kirin. Ji xanê we got. Got herê kurê min ra min da biçînê. Bi siriyan şirken ê ji xûnê mirin çêtir e ji wê jînê. Gotibû kurê min ra ban bişinê mirin çêtir e ji wê jînê. Xan av da ji kurê wê. Gotê bavo tu nizanî şîrê bi kêşe kalanê ca bibirî hespê bi xidanê. Şîr kalanê nekêşabû lê da mêrî dikuşt hespê. Ez soniyê mane tênê xanê Labzêrî wiha got, Dim dim hate ber kulanê 500 pale û berdanê çêdike ciyê lêdanê 500 quling 500 qulingê ser ber ê zer bû renge reng. Heker av ser nebirîbûno niha dewlet bû. Şer sê salan berdewam diket. 5000 kes gel 3000 kesan ceng diken. Heta xan û mirovê xwe bê taqat dibin, şehîd dibin. Kela dimdim dilbera min berze box. Êxbala min gelo erê terze bû. Şeva reş hate ser min bêgyarî, zeviya warî. Bêbîstan û erzebû, erzebû. Mixabin wê şerê de 20,000 Kurd hatiye qetilkirin, 4-5,000 kes jî birine nav Fursan menteqa Xuresanê. Paşî şehadeta Xanê Lebzêrin û Xan Ehmed û cemaeta wî tir, Osman Axa mezinê mesûlî biradosta bûye ve di Kurdistanê de jî Kurdistana Iraqê de jî Mîr Mihemed Şerîf bavê Şêx Reşîdê mîrê biradosta bûye. Wefat kiriye Şêx Reşîd bûye mîrê biradosta di Iraqê de. Paşê Şêx Reşîd tobe kiriye reşa di mîratî beyt kiriye bûye sofiyê Şêx Ebdulqadir Geylanî Rajanê jî hatiye wê derê. Paşê Mehmûd Bey bavê Kerîmxan ewane mîrê biradost cawîne Iraqê de. Ve cemaeta me jî he hota ew heta digehîte Qutasa xwe mîratiyê biradost de bûye. Paşê bi Qutasa ke wefat kiriye cemaeta biradost de ke mentiqa biradost de bûye. Mentiqa hemû destê wan de bû. Ew dêhatane ew gundane hemî yê biradost ya bû. Li Melûne bigire Gola Şêxan û heta digehîte Xeyla û Aw Dîla û ewane hemû mentîqe destê wan de bûye. Mamaş Mongur bi xwe ho min negotiye bi xwe dibêjin em biradostî ne. Fêzila Begî Bokanê de ne dibêjin em biradostî ne. Meselen Iraqê de nike 263 gund ew selam mî selam kurê Kerîm Xanê digot hene. Ca biradostî lê wê tenê mala xanê nîne gelek qewmiyetê de ne em hemû biradostî ne. Meselen beg evkin Şêx Zade ne, Mela Zade ne, Rewandokin, Pîresinî ne, Camoyî ne, Beşîrî ne, pêra gêtiyê de ew ne hemû biradostî ne. Qedîm de biradostî geyk he belê qewmiyet ge qewmê dî jî ge miletê dî jî hemiyan geyk muteadil bûne ge hemiyan baş bûyne geyk reftarek baş kîne şikak navbenda Sûriye Iraqê hatîne hekî li Iraqê hatîne ve hinore jî li Iraqê hatîne tayfê dî jî dirî qedîm de hebûyne lê ya. Yani dirî û biradostî geyek he hebûyne kitêba de jî heye ku cînar bûne. Peki mamoste jiyana te çawan derbas bû? Te çawan derbas kir? Jiyana me elbete pêj pêjawtin helme xan û beg bû. Dayikê wextê ke jiyan rebenê me peyda bû, min xizmet bavê xwe da dest xwendinê kir, min Quran lalo bavê xwe xwend. Paşê lalo mamosta min dest xwendinê kir ez bûme mela. Ez bûme me îcaze wekî bûme mela li Qawêrê. Paşê me dixwast ew zilma miletê me dike ew ê dîfaya em lê bikeyn. Wextê rejîma menhûs de şahî zanîn înan destûr da em girtîn. Ez li Qahîrê bûm sala 38ê. Înan şah rejîma menhûs a şah em 135 nefer kurd girtîn. Li wan em 17 mela bûn. Mela Mihemedê Îmamê Wend bi rehmet emrê Xweda kiriye li Seqiz de em 17 melayê kurda bûn. Em girtîn birîne Tehranê. Em şeş hewiya Qizilqel'e da bûn. Hewtiyê carekê em dîne bederê bi şarîkekî me beder tiriya ku dê ez bimne jor da şeş hewiya. Paşê em bîne qesrê Qacar. Du sal û şeş hew em zîna qesr da bûn. Ew hinde sê sal em wêne feqet carekê babê min hate milaqata min. Nexwe çi milaqat cana çi nebû. Sê sala min zîndan kêşa. Metê te ji emre gel Mela Se'd re mamoste derbas kiriye. Tu çawan tu şê bo me behsa Mela Se'd re bike. Ensanekî çawan bû an malxêyek çawan bû bilî mamosteyê bo te? Wellahî ev e 43 sal e renge çar jî bî. Ez û mamoste geyî dabûne. Gela piçûk cih hebûne, me piçûkê tu xwedan kirine, bo jin înan e. Keçek çûne malê xwe de. Ez ser nûke jî em me gela xweşgeyî derbas kiriye, me çi nerehetî geyî çi nebûye, em qewmekin jî. Nûke bo xwe bavê min bîte kurxal, ez jî bîme qewmî, em qewmî kin, mirovîtî kin, me xweş derbas kiriye. Mêreke gela egîd bû, na dewletê de jî, na kurda jî, na milet jî hemû jî. Xebera ew heyî kesê çi nebû. Çi ca dilê te hêlo e an? Eslen. Newra ne min dilê wî hêla ne ew dilê min hêla. Min hinde piçûk bû mezin kine gela coş tehsîba min kiriye û tê hinde xêzanê min ciwan rê xistiye. Çi dilmayînî tê de nebîye çi nerehetî me nike yek de çi nebîye. Çi ca dengê xwe te bilind nekî? Car ca belê belê bilind kiriye. Ve mêr he dengê xwe bilind kirin da. Mêr he çi neke jî mutlaq dengê xwe bilind dike. He dengê xwe bilind ken jî şükür xwe dengê xwe xweş e. Ço mesela bu te sohbeti genelde ser çi sohbet dikir mela? Xwedê ke piçekê nerehetiya muşkila nexweşî heye, fişarê heye, qendê heye. Piçekê asabê weke hemû canî ne. Nexwe her cemaetekî nada rûniş û xwe axotin heye û. Keyfa kîj rizqan tat xwarinan te bo çi çêdikir? Ma keyfa û kefta tat, kebaba tat. Me keledûr çêdikirin, me sahar çêdikirin, me kefte çêdikirin. Rizqê Kurdî ye êdî. Heta Xwedê bûkê berê wûn mesela bûkê berê çawan bûn bûkê niha çawan in. Xwedê bûkê nûke azad in êdî. Wûn berê çawan bûn? Ji min got te dirîj neke. Ez ez.